Hosta Fehmî Bavê Bîlal ji 6 salan ve bi karê destê xwe û pêşeya xwe debara jiyana xwe dike û nanê zarokên xwe peyda dike. Peyamnêrê me li hundirê welêt raportek amade kiriye. Dema ku mirov berê xwe dide taxa Hilêliyê ya ku dikeve rojavayî bajarê Qamişlo, li nava wê taxê mero rastî dikana Hoste Fehmî Bavê Bilal tê, ê ku naskirî ye ji piraniya xelkên bajarê Qamişlo û yê deverê jî. Ku ew bêhtirî ji sih salî di vê dikana xwe yî biçûk de kar dike û bi karê destê xwe debara jiyana xwe dike. Berê motorê me hebû çê dûlab bi ser şixulîn xaz birin mala çimî birin. Ya zibûnê me bû ji min digot ka meselen berada me bû xesala me bû cem malima. Min dibir cem malima ji ware ez nedimeşiyam ji xwe re malima dinerîm. Rexmê min wa dinerîm ji wa fêm dikir bê çilo ye. Yanî kes malimê min tune ye. Ez wilo ji xwe elimîm. Ana ez malimê berada min xesalê otomatîk çêdikim, xesalê adî çêdikim, ya duhew çêdikim. Ez firinxaza çêdikim. Fehmî bavê Bilal wekû golnava xelkên taxê tê naskirin ew li vê dikana xwe yî biçûk gelek karên giring dike û hemû welatiyên deverê berê xwe didin dikana wî ji bo çakkirina tiştên wayî ku xira dibin wekû sobe, papor, gaz, beroş û gelek tiştên dî jî ku li malê ew xira dibin û Fehmî li dikana xwe ew wan tişta çak dike. Ana wila zivistanê ye, alem tên cem me sobê xwe tînin, weka mûsimî ne, mûsim dişixulin. Ji alem tên sobê xwe selihînin, berê alemê sobe davêtin, sobe heqê wan a giş heft 8000 xwe bû. Ana ka Ahmedê tenûra anê bidin. Me çûne ev tenûraya kirînin, ev tenûraya wilo vala heqê 7500 wereqe ye. Û ev tenûr jî ne yê eslî ne. Û tevlî rewşa aborî ya ku dever tê ve derbas dibe lê wekû ku Oste Fehmî da diyarkirin ew debara jiyana xwe bi karê destê xwe dike û ta ku ew karibe ew ê kar di vê dikana xwe de bike. Ya eno ne em difikirin ku em ê dê jê berdin. Hesebê zarokên mirov, zarokên mirov gava ku karibin dist alîkariya mirov bikin, şixulê mirov bikin, mirov di zû dê jê berdin. Ema gava nikaribin xwedê em pê re heta mirinê. Yanî heta mirinê em ê vî şixulî bikin. Çi? Her mirovek jiyana xwe derbas dike bi xweşî û nexweşiyên jiyanê û gelek rojên xweş û nexweş diborîne. Lê ya herî giring û xweş ew e ku kesek karibe ji keda destê xwe bixwe û jiyana xwe biborîne. Sebrî Fexrî, Qamişlo.